Herdem û hemû demê xweş bin guhdarên delal careke din bi xelekeke nû em bi hev re ne. Îro jî me berê xwe daye gundê Xirbê Kejê. Gundê Xirbê Kejê dikeve navbera Amûdê û Hesekê de. Ji xwe gund pir balkêş e navî ne. Îro me bi hev re gund nas bikin navê wê ji ku dirê hatiye adat û teqalîdê vî gundî jiyana dayika bi hev re em ê nas bikin. Niha jî em sohbeteke gelek xweş in em ê bi hev re wan nas bikin. Merhaba ji te re xalo dest pê kir. Gelekî bi xêr ser çava hatî. Tu çawa yî? Ez gelekî kêfxweş im bi hatina we ser çava. Sax bê. Ehla ser çava. Xalo em destpêkê te nas bikin. Navê min Harûnê Smaîlê Kejî. Ser her du çava gelek kêfxweş bûn. Xalo hinekî ji me re behsa gundê Xirbê Kejê bike. Gund navê wê ji ku derê hatiye destpêkê? Qurban wala Xirbê Kejê hatiye Dayika bavê min navê Kejê bû. Ê bavê wan zû çûbû ber dilovaniya Xwedê. Îcar taban bi kurd ne bi kurda jî her de jî yê ku bavê wan zû her bi navê dê tê gotin. Ha yanî gund bi navê jinekê tê naskirin. Bi navê jinekê hatiye avakirin. Kejê bapîra me bû, diya bavê me bû. Kejê ji ku derê hatibû dest? Şingalê hatibû. Ha Çima Şingalê hate vê derê? Xwedê xîlafatê me ne xîlafatê me Kurda hatine vê derê. Gabara berî berê me hatibûn. Em taban em Gabaran em eşîra Gabaran e. Ev hatin ev gundaya ava kirin. Wekî min hatiye gotin wala texmîna me wê dor 1930 di wê texmê de wê ava kiribin. Piştre hersê bira bûn. Pişt dema kin pismamekî wan jî hat navê Hemo bû. Ew jî hat tevr wan bû û gund ava kirin û bîr kolan û piştre pismamê wan dî Şingalê hat. Belê xalo wextê dema ku hûn hatine vê dirê yan jî dema bavê te ew hatin ev gund tenê berî bû? Berî bû ha. Tiştek tê de ava. Ava tune bû. Bi xwe çilo bû ev silinder şemalî me yî girkê di qoriya qubley me yî siwnêrê wan helvê derê helvê derê digiya tevdû wextê me ava kir çîrok dû dirêj wan hinek erda me û van hinek erda me ev gund çêbû. Gund hat ava kirin ema berî bû tiştê lê tune bû beriya ne ne tiştê lê tune bû. Hat avakirin mok mesela gotiye bi hududê 1930 û piştre îcar pismamê apê wan apanê wan ji Şingalê hatin û vê istiqrar bûn bûna nêzîka 20 mala taban ê apanê wan zarê apanê wan 20 mala çêbûn. Bo çaxê xweş bû. Belê xalo hinekî ji me re behsa dîroka vî gundî bike tiştê kevnare di vî gundî de. Bi xwedê tiştê kevnare ji te bêjim bîr kevnare bû. Yani van her sê bira û pismamê wan hemo navê hemo bû wan ev bîr kola. Tiştê herî kevn di gund ev bîr e. Piştre Camî ki bi axê ava kirin. Taban ew camî ana nemayî, ana camî du hatî ava kirin bi çement û gelekî baş e, xweş e. Û li vî gundî jî aşek hat ava kirin. Ew bi xwe min aş ava kir. Kîjan salê de bû xalo? Kîjan salê te ava kir? Wala dor heştî bû. Heta niha heye? Na, berî çend salekê me dev jê berdan. Wahî şûna aş heye. Ama me dev ji aş berda. Tişkî dir wilo wek tişkî mumeyyiz di gund tune bû ama gund xweş bû. Wexta dawetê wê çêdibûn xweş bûn. Wexta wexta yek biçûba ber dolovaniya Xwedê jî kiş bi hevdûr radibûn. Yanî alîkariyek xweşik bi hevdûr dikirin wê çaxê. Sewa en di xweşiyê de ew nexweşiyê de. Îtîfaqî hebû. Hebû a îtîfaqî hebû. Mervantî hebû. Hezkirin hebû. Xalo yanî ev gund tenê eşîra Gabarî ne hûn jî Gabaran. Ha berê. Em tev Heya niha jî tenê ew eşîre ye. Ne nefsa eşîrê em kiş ê gidvir de em kiş Gabaran. Hemû mirovê hevdû ne kesî xerîb jî nîne. Hemû mirovê hevdû ne. Niha çend mal tê de mane xalo? Xwedî ana heft mal mane. Berê niha çi qas bû? Berê berê ana bi got zêde 20 mala çêbû. Niha kêmtir bûye. Berê ana bûne heft mal. Çûne belediye. Çûne bajara. Xalo di aliyê çandiniyê de em hinekî behsê bikin gund. Çiqasî di aliyê çandinî ve girêdayî ye? Bi heyata gund bi çandinî ve girêdayî ye. Ev gund wexta ava bû min tê bîra, min tê bîra bi çandinî bi cot bi cot bû. Tê bîra min traktor nebûn. Çandinî bi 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 qantira bi bergîra û bi harita bû. Traktor nebûn. Û tê bîra min jî çinîna zada bi dasê bû. Yanî derasê derase nebûn. Piştre derase derketin bi dewara dikişand û dûr heya ca tawirî bûn derasê hedîs û bû traktorê hedîs. Min tê bîra traktorê bi dûlabê bi dûlaba tune bûn. Giş ê zincîr bûn. Yanî traktorê dûlabê wan kevçûk nebûn. Giş ê zincîr bû. Digotin wan katir pîler. Ana jî hene. Erê. Ha. Heta niha hene. A ew katir pîler li heta nûka jî hene. Ha. Û min tê bire ew traktorê li cem me bekil cî hebin em îşê me jî nînin. Bes li cem me traktorê hatin ê katir pîler bû. Xalo em behsa vê jî bikin. Te dîtî di her gundekî de ode jî hebûn. Zilam lê dirûniştin. Belê. Sohbet lê dikirin beriyan ha. Pirsgirêkên ku çê dibûn li wê dirê hel dikin. Kesên ku bi temen mezin li wir dirûniştin. Tu gihiştiyê de? Eya ez gihişt bê de ev xaniyê me ev xaniyê me şûna odê bû. Ha xaniyê te ode bû. A oda zar wê kejê bû. Wan oda ava kir, oda gelkî gelkî xweşik û mezin bû. Yanî ser bêjim çi em bên rêz. Rêzê kerpîça 14 rêza ava kirî bû, dije ax bû piştre ava kiribû. Êza zor bilind bû. Xweş bû gund hemelê kom dibûn, civata wan lê çêt bû û şevbêrga xwe dikirin û qehwa xwe vedixwarin û çi heba jî li odê hel dikirin. Ode cê helê bû, cê her tiştî bû ode. Tiştek. Zehmetê we bêhtir li ser çi bûn? Wala zehmetiyê me hemî li ser çandê û çiniyê bû. Xwe di gundê me de ew kesê xwedî pez nebûn yanî hindik bûn yanî. Bes Yanî ez niha dibêjim heya pez di gund de. A niha peyda dibe. Yani ne wek ê xelkê pir pir bes baş e yanî. Baş e ana heye. Ji berê bêtir heye. Belê. Ê berê hindik bûn, ê herekê 10 kulek bûn, 15 mîh bûn, mesela 20 mîh bûn. Na yanî ana heft malin pezê wan heye. Ama wê çaxê beriyan ha nebû? Çima beriyan ha pez bû li qasî nebû? Bi Xwedê îtîmada wan li ser çandiniyê bû. Yanî pez ne gelekî. Xwedê ev mehdiya jî ew jî wek me xwediya ji gund mezin bûyî. Ez zan dikim pez nebû pez nebû li gund. Bes îtîmada wan li ser çandiniyê bû. Belê. Îja piştî traktor û derase derketin Heyat rehettir bû. Yani tu dibêjî heyat niha bêhtir rehettir bûye. Erê ana ana rehettir bû çaxê hemû bi cota bû. Ev erdê gitçandin hemû bi bi hareta bû bi bi cot bû. Û çinîn hemû bi dasê bû. Û ana rehettir bûye. Traktor bû du saeta çiqas erdê te bû du saeta sê saeta biçîne û çinînê jî çiqas erdê te bû du saeta sê saeta çar saeta dirase Wê genimê te bê pêşa mala te. Ema wê çaxê çinîn bi dasê û danhev û qefil û kişandin bi erebana û anîna kir kir bênder û ca bênder bi cercerê û ew ca piştî cercerê ca bi dêranê. Gelekî zehmet bû. Yana. Belê xalo min sohbeta te têr nabin heger tu dixwazî dawiyê de tiştekî bêjê kerem. Qurban ez spasiya we dikim. Xwedê tiştê li cema em heke hinek kêmayê di serdê de hinek kêmayê me hebin jî em jî mezin bûnim ne wek berê em hişê me dikê her tiştî em jî malê 46 me. Yani emrê bû 78 sal. Xwedê emrê te dirêj. Sax Rabbî. Ev gundaya û li hat avakirin û giş merivê hebin elhemdulillah hûn sax bin Rabbî. Belê belê em jî spasiya te dikin dawiyê de xalo. Belê guhdarên delal hîna jî gera me di gund de berdewam e. Niha jî ez gel di dayikê xweşik û delal im em bi hev re wan nas bikin. Merheba ji te re yadê. Sahre ser çavê me. Çay. Sax yadê Xwedê miradê te bikin. Sax bê em te nas bikin. Sûriya Emer Brahîm. Ser her du çavaya Sax bi Rabbî. xweş bûn. Belê yadê em te jî nas bikin tu çawayî? Yadê ez jî Mêhdiya Xilêf û Ehmed ne. Ehmed. Ser çava yadê hûn xêr hatin. Xêra Xwedê li te bê. Sax bê Rabbî. Xwedê miradê we bik. Sax bê yadê. Yadê em cem te dest pê bikin hinekî ji me re behsa jiyana vî gundî bike, behsa xwe bike, jiyana xwe hinekî di vî gundî de bike. Jiyana me berê em çû. Me hinek peskê me hebû me çûba dot dibaya me yê anîbaya. Me yê gurm kiriba, me yê heyvan kiriba, me yê meşkê me hebûn yê dew kilanê me çû erd kola reh derdiketî û sor me dikuta. Belê. û me dikir sîtira me dikana ji ew meşkê xwe me dixistinî de. Ji bo dewê me xweş bê. Me dew şevekê tê de me me radibû dişûşt û me dewê xwe tê de kira xweş dibû. Û dûr jî me me digot cew cewdê avê av cemidandin me quşû dikir. Yani berade nebûn berê? Na berade tiştek tune bû. Ne tiştek me ew cewdana jî me av dixistî û me ji dervê datanî bo birûşkê me dewê xwe pê dikira û me vedixwar. Uca me çû em çûn poş me me da hevdû me qirş dan hevdû ez xwe xwe bêjim me nan dikir me hevîrî dikir me nan tengê dixist û me ev karê me bû em çûn me ka da hevdû bênder bûn me çû bêjing dikir û me bêjing dikir Te bi destê xwe ev destê xwe me bêjing dikir û cencere bûn te dewara hûr dikir ka me dikir ka û dêra me me kermê xwe jê derxist û me ka xwe jî başqe dikir. Em çûn qişa, em çûn pûş, em çûn kona. Erê. Ya dê hûn diçûn beriyê? Em çûn Hûn çi qasî lê diman û hûn kîjan di wextî de diçûne beriyê? Buharî min çûn, ewila buharî min çûn. Yanî gereka hûn di buharî de çûbana ji bo pezê xwe. Em ji bo em di buharî diçûn û buhar bû. Heta du meha min diman, car du meha û nîva min diman û cem vedikan li wir pareya ciha em dihatin ser. We li wir çi dikir? We li wir bêhtir çi dikir? Me bêhtir çi dikir? Me diçû qirş danîn. Bû çiya me tanî û me şîrê xwe germ me didot û me şîrê xwe germ dikirin çûn bêriyê me berxê xwe dan dikirin. We zarokê xwe jî bi xwe re Ey me zarokê xwe jî bi xwe re dikirin. Ya dê zehmetiyê we li wir çi bûn? Xwedê zehmetiyê me xweştir bû ji niha keçika me. Me ev şikaniya tanî me ev çî kir dikirin û me ji xwe kêf bûn eşq bûn ne wek niha bûn. Em weke çîkan weke hevala bûn. 20 me diya bidû bo xwe hebû. Ha hûn gelek bi hev re çûn. Em gelek bi hev re çûn. Civatê wan ha bi hev re çi qas xweş bûn wê derê. Xweş bûn pev re çûn bêriyê me me pezê didot. Xwedê Xwedê. Belê. Ya dê hinekî ji min re behsê bike we li wê derê bêhtir çi xwarin çê dikirin? Çi xwarin weke çika ca min mast bû, penêr bû. Şîr bû. Berxekê xwe me şer jê kiriba ji xwe kiriba qelî. Erê qelî çi bû? Qelî me goştê xwe kahûr dikir û me sor dikir neqiya bisîtira û me dikir feraxet me dixwar ber çawa xwe me dikir xwarina xwe. Niha çi xweş bû li wê çolê? Erê wela xweş bû. Belê xwarin tu çi bixwe li çolê xweş e tamayê na? Û fêkî ji me ji bere dihat. Bacan dihatin, xiyar dihatin, ecûr dihatin, tirî dihatin, tiştê hebû, tiştê fêkî hebû me ji xwe dianî, ji ber me ji xwe dianî me dixwar. Ya dê çend salî dizewicî? Xwedê 20 salî zewicî. Baş e tu 20 salî zewicî dayîkin hene dibê em 17 salî bûn, hineke dibê em 16 bûn. Ez 20 salî zewicî. Ya dê bi raya xwe tu zewicî yan jî malbatê? Bi raya xwe zewicî. Bi raya xwe zewicî. Ji ber ku digotin digot dayîkên beriyan ha Heta yanî zilam jî nedidîtin. Yanî tu kî bikê tu kî nekê. Ew na nedidîtin. Memleya pê min werim zindirekê de teqrîben. Te jê hez dikir. Wallahi me me hez dikir. Min bere bere hez dikir. Belê. Ya dê dawetên beriyan ha digotin heft rojan diman yan jî şeş rojan. Ya te çend rojan? Wallahi em sê roj em çar roj in keçika. Êdî bes ha sê çar roj bûn jî ya te. Ya dê çi dikirin dua roja te bêhtir? Tembûrê dixistin û dîlan dikirin keçika cem qîz û xorta. Ev xwedê li vir daweta em çêbû. Ha daweta te li vê hewşê bû. Tembûr jî ew wa û sê Na na tembûr bû. Ez em tembûr bû sîlî me lê xist. Sîlî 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 gabarî lê xist. Ha ya te hunermend Seîd Gabarî bû rehma Xwedê lê bê. La apê min bû tiyê min bû. Erê. Birê Harûn bû. Belê. Cewî ji xwe li tembûrê xist, birê xwe li tembûrê xist. Sê çar Niha çiqa xweş kirin daweta te. Xwe xweş bû daweta. Ya dê beriya niha henne ew jî hebûn. Ha henne hebû. Ya te çêkirin. Xwedê nizam. Em miriyê me hebûn, miriyê me me çênekir. Ya dê henne beriya niha hebûn lê êdî dîsa jî çêbûne niha. Dîsa ew çand vegeriya. Êvara ba got wala sibê wê bûkê bixwazin henne hene çêt kirin û berat kirin û serê marî destê wê kirin serê marî hev qise ji wan re dibirin. Ya dê te di roja dawetê de te çi li xwe kir? Cilê we çawa? Kiras û xeftan min xwe kir. Ha kiras û xeftan. Ha vana min xwe kir. Wek vana tune bû. Erê. Kirasê kurmancî bû, xeftanê kurmancî bû, qutikê çox bû. Erê. Û eba bû û dismar bû. Û dismar bi ser çavê wan dihat kirin û destê wan digirtin xistin searê. Yadê ne xweş bûn ew kiras û xeftanên berê. Berê Ji niha çê ne çêtir berê bûn. Walla xweştir bûn û münasibtir bûn. Ji ber ku yek yê tu dizanên û ev kiras û xeftan ê te ne, çanda te ne. Erê a. Belê dayikê wek we va cilê heta niha. Yanî heta niha jî te li xwe kirine. Ez li xwe tim Û danayim. çêk, hibrî. Ne ez danem, ne hêbriyê min ne kiras. Bes xeftan tenê min avî. Xeftan min giran. Germ e? Germ û ez nemakarim rajim. Û yadê ez dibînim di aliyê Amûdê bêhtir hibriya li xwe dikin. Û çêk kiras û xeftan li xwe dikin. Hûn ji berê de li xwe dikin? Ji berê li xwe dikin. Ez tifqê Adetek e? Ez hewle biçûçik min xwe dikir heta. Wek çandekê gereke tu li xwe kê yanî. Tu ji wan hez dikî? Ez wan hez dikim. Te zarê xwe jî fêr nekirine? Na wala zarê min xwe nekirin. Zarê te fêr nebûn? Na wala fêr nebûn. Zarê min êvî heyamî bûn ba min nekirin. Ya dê di munasebata de em bêjin dûr di ezawata de jî hûn xwe dikin? Ezab daweta mercîkin me. Ew dibêjin wek doranî jî Ha doranî jî ez girê dim. Ferestên hem girê nebe. Çima ya dê hûn li xwe dikin? Ya dê ji bo serê me ve nebî. Ha. Û ji bo serê we jî neêşê ji Serê me neêşê û porê me jî dernekevê. Erê. Ya dê te ji kengî ve dismal deyna? Dananî. Çûçkayiya xwe ve. Çûkaniya xwe dê bidî serê. Heya niha. Heta niha. Û ev hibrî heta niha ye. Heta niha ev hibrî. Di malbatê de dayika te wiha jî li xwe dikin kiras û xeftan û hibrî. Me em jî di heyamê wan de bûn. Di heyamê wan de bûn. Belê. Belê ya tê em hinekî ji te jî nas bikin. Tu jî ji me re behsa ji xwe te got tu ji vî gundî lê tu niha çûye. Tu li ku derê yî niha? A niha min Til Temir. Tu li Til Temirî. Çimir çêbû. Hatin ez xwestim û ez Çend salî bû yadê? Hala belkî ser bîsta ketibû. Tu jî 20 salî bûyî? Û ez çûm nav kîka. Pezê wan hebû, terektora wan hebû, derasa wan hebû. Em wehîd bûn, kar pir bû. Ma kar dikir. Ma diçû kulek didotin, ma dihat kir penêr û guh me dikila û diçûn beriyê. Erê. Çûn beriyê du meha, sê meha li beriyê diman. Heya cih hat van çînîn. Vedigeriyan gund. Erê. Vedigeriyan gund oca hewî çaxî ne mitor hebûn ne tiştek. Bîr bûn. Bîra hêlê bû. Qantir girê dabana. Erê. Û av dikişandin û min li ber dewla bûn ma berra hewda da ew pez giş me av dida. Ma ava malê jî datanî em diçûn malê. Em ê jî çûban pûş. Me pûş dida hev û me bar dikir. Me tanî bênderê vala dikir. Îja de ev cercereyî çî dihat hûr dikir. Erê. Îja bid ber. Ma ya min dora wê bênderê zîz dibûn me da ber. Ji bo hûr bibe. Dem nexweş bûn lê te'b bûn. Hê? Dem nexweş bûn lê te'b bûn ji we re. Wala gelkî xweş bû bes te'bek pir bû. Xwedê me jî ew ka giş bi seriya kişandiba bi şalka. Me giş dikişand me dixist hundir re. Oca de berxa dan bikû de berxa veqetîn û de bin kuleka babî jî hema kar pir bû heyatî bî bes. Û xweş bû jî ha. Gelkî xweş bû. Erê. Kiras û xeftan li me bû. Hirbiyê me li serê me bû. Ha xuyayiyê tu jî li xwe dikê yadê hibriya û kiras û xeftana. Ha aniha sê kirasê min ê wekî kurmancî û rû li mal in. Piştî min sînga xwe vekir ez Çê ku dirê tu wa li xwe dikê? Xwedê carkê wê dûr ji van dera ezak bê daweta ez nema dermê. Erê. Eyda Nîrozê zarokê min dibê hîn xeftanê min î qedîfe li cem min in. Erê. Zarokê min dê tê xeftanê xwe yê qedîfe li xwe kir. Kiras û xeftan xwe dikim û hirbiya xwe yê Iraqî bi xwe da dikim navin. Erê. Û em derin xwe li ber çadira wan rûdinê. Erê. Heya xelas dibim dikim sera xwe tên malê. Ya dê daweta te jî te kiras û xeftan li xwe kir. Kiras û xeftan li min bû û qutik li min bû û dismala gewr ser çavê min de bû eba min jî şîn bû. Ebayê te şîn. Ha çi qasî li te hatiye. Û Xwedê ê me çûm ser hewiyê. Ê dema tu çûyî te aciz nebûyî. Yani çima tu çûyî ser hewiyê te aciz nebûyî. Ez aciz bûm bê ciya min tune bû. Min got ez nakim kesî ba min nekir. Erê. Ez mecbûr kirim. Zarokê mêrik tune bûn. Pîrekayî zarok netanî. Erê. Ana sê lawkê min hene, sê keçikê min hene zewicînê û Xwedê hewî jî li cem me yî. Zarokên gelkî jêr baş in. Jêr dibên mama, ha ku dibên mama hew ha. Êm gelkî şo xwe ji min naynin. Dibê guney zarokê tune û va em pîr bûn wexta me çû hew. Daweta te çend roj bûn yadê? He? Daweta te çend roj bûn? Daweta min rok bû. Rojeke tenê bû. Hinekî ji me re behsê bike ev dawetên heft roj hatine gihayê de. Na, zani çiro bû, hewî hebû. Hema hatin roja bi dawetê ez birim. Erê. Heya êvarî û jê pê betal kirin. Goşene guney imê dawetê çêkin wê biqehere guney zarokê tune ne. Erê. Ji bo Yani dema ku te anî ne guneh bû lê ji bo dawetê guneh didîtin. Ê ku zarokê me tune ne ne keçik û ne lawik tiştek tune bû. Ya dê hinekî ji me re behsa xwarinê xwe yî berê bikin we beriyan hawa çi bêhtir çêdikir xwarin? Xwarina me yî berê Zivistanî, serê zivistanî. Wê çiwan çêlekeke anîbana, wê şer jê kirbana û hûr dikirin goştê nerm giş dian alîkî, wê giş hûr kirbana û xwê dikirin û heya sibê. Ji bê xirane bê? Heya sibê dixistin sêtila û dikelandin. Uca dohin jî dikirin, bez dikirin, davêtin ser. Dikirin qelî sor dibû. Di nav wî duhinî de. Û dixistin teneka de. Êca sibê ba, nîro ba, êvarî kînga dilê te xwest ba. Wê qeliya xwe derxist ba, germ kir ba. Di hêk sê hêkê xwe jî davêtin na. Pê taştê. Hêk çima? Hê? Hêk çima di ber dana nav? Ê di ji bo xweş bibe. Ha ji bo tamayê xweş bibe. Tamayê xweş. Xwedê pê taştê dixwarin, pê şîv dixwarin. Û ev kar marî wilo xwarina wilo mehkeron bûn û birinc bû, bilxur bû. Hê? Kutilk û şamburek ya dê bêjin. Erê kutilk û şamburek ma me re salê 15 cara çêdikir. Em ana me re nema çêdikir. Ê çima ya dê? Giş çêdikirin û Ê çima salê 15 cara çêdikirin? Û beriyana we çêdikir bisina û nema çêdikin. Hebû keçika em hebû. Erê erê. Yanî goştê te ew xelî tim li mal bû. Tenek şeş teneke, heft teneke, pênc teneke. Çi kînga dilê te xiza te çend pîvazê xwe hûr kirba û te yê qeliya xwe derxistba sintikê xwe çê te çêkir. Yanî we savar jî çênedikir berê? Savar. We nedikeland. Çawa? Di çewal, sê çewal me dikelandin. Dibirin êş dihêran. Îja berê me giş bêjinga şev derdixist. Anha bûyî aş, aş ji hev derdix. Sintikê kutilka li alîkî û ê belo'a li alîkî û bilxur li alîkî aş ji hev derdix. Ê berê giş me bêjinga me ji hev derdix. Me nîsk dihêra ji bo şorbê. Me xwê dihêra. Anha xwê dikî sadeyî hêrayî. Niha cahiz e. Cahiz. Giş cahiz e. Bilxur cahiz e. Giş cahiz. Ev Xwedê keçikan va emrê me çû. Ya dê hinekî behsa civatên xwe yî berê ê dayikan berê bikin. Civatê wê berê bêhtir li ser çi bûn? Civatê me yî berê me ji xwe re ava ez û tu rûniştîne ne. Wê ev hat ba cem me, wê yek dihat ba cem me, a dihat ba cem me. Em komek li hev dû ve dihewiyan. Hineka qala pez dikir, hineka qala beriyê dikir, hineka qala mala xwe dikir. Heya em aciz bûbana em ji hev Herkê çûba mala xwe. Herkê çûba mala xwe. Xwedê civatê me jî ev bû. Belê. Gelkî xweş bû. Ana kes nare cem kesî. Kêm bûye? Kêm bûye, gelkî kêm bûye. Berê miriyek miriba heft roja kom vegirtî bû. Erê. Û bi xêr û bi xêrat û heywan şerjê dikirin û hema tiyê me mir me xêrayî de 20 û heywanek şerjê kirin. 21 heywan. Erê wallah. Di roja xelas nedibû. Gund ava bû berê. Xêr zehf bû. Rûnê erebî kê dixwar? Heft hîs, heşt hîs, hîsê ewro mesefkê. Ya dê hîs çi bû? Hîs eyar bû. Eyarê pez bû? Eyarê pez bû. Ja direwisandin, paqij dikir û dixistin pelûlê de. Arvan tedî û xwê dikirin pelûl. Pê ve dikirin rokê dida wê paqij şiş. Hîs ji bo tama rûn xweş bike ya? Rûnê di hîs de tamayê zêde xweş. Wê ca paqij kirbana, hew edilan dibana, wê dimsa xwe kelan diban. Dims ji bo tama hîzê ne wê jî. Ew dim sar dibû hebkî û berra hîz dida. Îca ew hîz ewro gişt firkan ji bo li gişî bela bibin. Aha. Wexta te rûnê xwe berdidayê, wexta te rûn derxistibe, te eciqan derê hîz, ro xetê dimsê di nav de bûn. Ma heyat bû. Niha dilê te naçêre. Û ana hava min. Bê niha heba ne wîm xwariba ne. Belê ana hava min ê xwariba. Dayikên berê bêhtir ji rûn hez dikin, nîvişkê ku ser destê xwe çê dikin. Ma wexta me re dew dikira ew nîvişkê sibê ew ê cemidî ji nav dew derdiket. Erê. Me şîrê xwe li makînê dixist. Makîna me hebû. Erê. A şîr hev qeyska baya, satûka kuro baya, me meşkê vedikir dikira, me vala dikir. Wê talê bû xesalet hew. Ahûr. Edê wan nedifirot. Ji we re bû bes. Na wallah ê me mala me me rûn nedifirot. Û penêr jî çê dikir ya dê? Me penêr çê dikir. Pênc şeş tenaka me çê dikir. Em eyal bûn wey em di mal tev hebûn em û mala tiyê me. Erê. Pênc şeş tenaka penêr me çê dikir. Berê bîdon tune bû me dixist tenaka de. Ya dê yanî em bêjin rexê koçeran dema ku penîr çê dikirin dixistin bin erdê de ji wê xira nebê. We jî nedikir? Na. Me dixist tenaka de. Erê. Û derê lihîm dikirin. Erê. Û me datanî. Zivistanî payîz taliya payîzî me vedikir. Erê. Xira nedibû? Na. Ji xwe kînga xera xwe kirî xera na. Erê. Ya dê o çawa çê dikir? Me kulek dotin. Erê. Me şîrê xwe tanî malê. Me li parzûn dixist. Cawê tenika min wek namûsiyê niha. Me lê dixist heya hebikekî germ baya qulqulkî dibû ne baş bû. Hebikekî cemidî ba me piçikek heyvan davêtê û me data. Ha şixulê saetekê bêtir hindiktir me çû lê nerî ah bûyî penîr. Ja parzûn hebû ew jî cayê tenik bû. Me legana xwe danîba û sêniya xwe xizbana me xist parzûna ew parzûn me yê girê daba ew ro eçiqanda me baş diştan û me datan. Me talê ça dikir piştî me xelas kir me datanî. Îca vê talê melûm ferşê kevra kevir û ê tenik û me li ser datanî. Heya ew av jê diçû. Av jê diçû me li ber rûnişta bi kêrê. Me yê giş ewro qetiandiba ew. Û me yê xwê kiriba me datanî. Heya çend roja di xwê didima me îca beroşa xwe daba ser û me yê ava xwe berdaba ew sîraf xwê dixistê me dikeland. Ew penêr me dikeland heya Me got hewro dest da di wan dendiya nerm bûyî kelî. Ha yanî got nerm bûbane yanî çi bûye? Ha ortayê ne eşk be hewro çi. Me îca berra safokê da. Me berra leganê da nava ava cemidî. Û me dixista naka xwe. Me sîravka xwe çê dikir berra ser dida. Heya av ser ketib. Û me derê digot. Belê. Ya dê em hinekî em pirsa xwe yî dawî ji te jî bikin. Ya dê te beriya niha bexçe çênekirina. Berî wala kat. Te çi çêd? Min bacan çêdikir. Bacanê sor min çêdikir. Erê. Çêdikir î sor. Ya dê bacanê sor bi te re dinecihî? Ey wala ser bîrê min dinecihî qîzan. Bîra me me avdan kir min tor bû. Me me pembo çêdikir, me giş çêdikir, ser bîrê me çêdikir ji xwe re. Ez û zarokê xwe zarokê me avdan dikir û min jî datanî min rakaş dikir min tevrî dikir ji xwe re. Me pembo çîn bexçe çîn kişt min jê dikir keçikan. Zarokê min ji hûr dikin min revin ser bîrê bûm bavê em 24 te ji xwe digeriya. Me ji xwe re em tenê ser bîrê bûm me ji xwe re dikir. Te îsal jî neçandin? Na îsal neçand eval. Li hewşê çandin mişê xwe jê neaniye. Ewil mişê xwe jê min paqij kir min paqij bes bizir min nexist bin erdê. Wan xist bin erdê mişê xwe ji bizir nanî keçikan bes hesarê me çê dikir şeva. Her tiştê ku em destê xwe çê dikin çê dibe. Me baxçe çê dikir û ew cî ev baxça ev filan ev me giş diçinî û me tanî. Me ava baxcana çê dikir. Me giş dikir ava baxcana me dikeland. Ê we ji baxçe jî çê dikir lê ew baxçe jî ji bo mûnetê we bû jî mûnetê we malê bû. Erê ê me malê bû. We ava baxcana jî çê dikir. Ha. Me ava baxcana jî çê dikir. Me baxcanê reş dikola eşk dikirin. Me tu bê Ev hemû mûnetê we yî zistanî bû. Tu bê çi? Me tiştek nedikirî. Erê. Gişê mal. Belê adê. Spasiya dikim kêfxweş bûm bi civata we. Ehla û sahla ser çava û gelekî bi xêr înşallah gelek cara me hevdû bibînê. İnşallah. Hêvîne. Belê guhdarên hêja û delal vê dirêjî em dikêjin dawiya xeleka xwe heya xelekeke din hûn bimîn nava xêr û xweşiyê de.